Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Îro em ê behsa destmêjê bikin ka destmêj çawa tê girtin digel sunneta bi kurtayî. Serê pîşiyê de wextê însan destmêj bigire Bismillah bîne bi temamî bêje Bismillahirrahmanirrahim ji sunneta ye û piştre destê xwe bişo. Piştî ku destê xwe şûşt sê çenga avê bavêje devê xwe xerxerê bike û bavêje. Eynî wisa sê çenga ji bavêjê defina xwe wextê avê defina xwe piçkê bikêşine jor ve pî defina xwe çêtir e. Dikare ji devê xwe û hem ji defina xwe re sê çenga bişixulîne. Lê ev rojiyê de gelek nayê tercîhkirin. Piştre bi niyetê re sê kulm av yê bavê ji rûyê xwe heta guhê xwe û erzingê. Digel niyetê yê avê bavî rûyê xwe. Piştî ku av avêt rûyê xwe, destê xwe ji heta enîşkê digel enîşkê yê bişo. Û eynî wisa yê çepê ji tê şûştin heta enîşkê. Piştre parçekiyê serê xwe lazim e şil bike. Enî veya ew guliya ku ji pirça mû dertê, şûştina wan ne dirust e şûna serî. Çawa ku tê dîtin, tu dikarî serê xwe temamî ji avê lê bikî ew ji suneta ye. Û piştre guhê xwe tî de û ji derve bigemîne şil bike. Piştî vana lingşûştin tê piyê xwe piştiyê rastê û ji wê çepê lazim e bişû ev ji ferza ye. Vîdeoya me li vê derkê bi dawî ma. Rebbil Alemîn me di dîn de şarezar bike, bimînin xêr û xweşiyê de.